Hevserokên Dem Partiye Tulay Hatimoğulları û Tuncer Bakırhan piştî cizayên doza Kobaniyê li girtîgehan serdan hevserokên berê HDP dikin. Hevserokên Dem Partiye li girtîgeha Edirneyê serdana hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş kirin. Bakırhan û Hatimoğulları piştî hevdîtina bi Demirtaş û Selçuk Mızraklı ra li ber girtîgehê bi girseyî daxuyanî dan. Selahattin Demirtaşlar Figen Yüksek. Selahattin Demirtaş û Figen Yüksek dax ji xwe di dilê gelê Tirkiyeyê azadin. Em wan ti carî di zindanan de nabînin. Ew ê di girtîgehê de têkoşîna xwe berdewam bikin. Em ê jî weke niha bi gelê xwe re heta hemû girtiyên siyasî azad bibin û Tirkiye demokratîk bibe têkoşîna xwe berdewam bikin. Serok Selahattin jî heman tiştan dibêje. Berpirsên Dem Partiye didin zanîn ku li hemberî cizayên doza Kobaniyê ew ê li her qada siyasî têkoşîna xwe berdewam bikin. Biz dağınık kitlenin içinde olan bir siyasi... Em ê li hemû qadan ji gelê xwe re behsa wan cezayên neheqûqî bikin, daxuyaniyên muxalefetê başin lê têrê nakin. Lazim e muxalefet xwedî li hemû pirsgirêkên civakê derkevin. Her wiha divê ew li hemû platforman behsa wan neheqûqiyan bikin. Dillendirmeleri gerekiyor. Rêxistina Dem Partiye ya Tekirdayê jî li pêşiya dadgeha Edirneyê ji bo piştgirîdayîna Demirtaş amade bûn. Bu ve zulma AKP MHP yani serida em jî zanin Kobanî Kumpas davası yani henderê ya vala em doza xwe geytî mezin kin ana goriya xewatê xurt bikin. Em ji bonî Selahattin Demirtaş vedêne ji bonî ku halo zehf heqsizî lê bûye. Bitûmê yani heqsizî bitûmê siyasetçê me bûye. Sadece wînekî tenê ne bitûmê tutsaka rehîne. Hevserokên Dem Partiye Hatimoğulları û Bakırhan di 19 Gulanê da jî li girtîgeha Kandıraya Kocaeli'yê serdana hevseroka berê HDP Figen Yüksek da kirin. Figen Yüksek da eş başkan. Ez dixwazim ku hûn bizanibin ku Figen Yüksek da pir baş e. Hatta ku bêje moralên wê bilind in. Yüksek. Ömer Sönmez, Rudaw, Edirne.